Xwedê emanetê Xwedê be, Xwedê bavê te be, Selam Muhammed Hafizê te be. Giş xerabeyê, xanê xerabeyê, xiradê me giş hevdûne, şayê me ser hevdûne. Ve nan û ve mast û ve na şeqê van ew av qeynê avê wan. Xwedê ev çar salê me li du sala li Edenê mam, du salê min ji val Batmanê me. Em Sûrî hatin. Serê Kaniyê Resleînê. Xwedê min ber sewajê reviyan, ber xela reviyan, şer bû, av tune bû, nan tune bû, hemû tişt tune bû, tiştek tune bû. Xanî xerab bûn, em reviyan. Wê de kêm filehtî dikir. Cê min avdan dikir, avdancî. Xwedê heyata Tirkiyê zor e bira. Xwedê ku ne ji alê Xwedê bin, mesela ku mêrê hazira bin ku rehma xwe li me bikin, ez nikarim zikê Xwedê bikim. Heft heb in. Ez heşt, pîreka min neh, pîreka min hamîle ye. Yanî çayê me jî li Xwedê ku mêrê hazira ye ku Xwedê Teala ku dibêje rehmekê li me bikin. Erê bi kirê de ne. Xaniyê min jî normal e, kiriya wî 85 wereqe ye. Hebûna min tune ye ser min 200 wereqê bigirim, 150 wereqê bigirim tune ye min re. Rojekê heye, rojekê pazar şixulim, rokê bîsta şixulim, rokê bi çilî ye, rokê bi şêstî ye. Normal yanî her her roj rojê de gîj dibe. Ez rojiya Remezanê sekinî min îş tune ye. Xwarinê û çawa ji xwe re dixwin? Xwedê xwarina me ji çayê me mesela bibêje li ehlê Xwedê mesela rokê yek mesela çi mal hebe çê dikin. Tişê gotine bi jî Xwedê rast dişîne. Çavê me jî li bibêje ehlê Xwedê. Ku yardimkê me bikin mesela ziwadakî bi me re erzaqek bê ji bo xatirê va zarokan e. Em em zilam mesela ez bin pîreka min tehemilînin. Ew zalanan nehemilînin qurban. Xwedê birê didan me her mesela du meha sê meha 300 werqe didan me. Ana bû pênc meh çar mehê wan kes nedane me. Me xwe yaz kirî hîn nedane me. Çavê min li alê Xwedê ku mêrê hazir a yê ku însankî yardimkê me bike ji bo xatirê Xwedê di riya Xwedê û pêxember de ji bo xatirê va zarokan a. Walla Xwedê heye. Zarokê min hor. Kesik yanî ji bo yardim gelek heval îslamê min yek di do anî xwarin ji bo zarok. Îd hat zarokê min neçek tef biçûçik îslamê îştin ne. Walla xwarin her roj deh wereqa nan û newfî îslamê min îştin ne an rûniştî keçika min biçûçik şîr. Hûn çi dixwazin? Bi xêr Allah û xêr hel xeyrîn ji bo zarok yardım. İki bayram geçti biz almadık, bu bayram da almadık elbise. Hiç kimse bize ismimizi yazdılar dedi alacağız almadılar. O kadardır. Bayram elbise almadık. Ne istiyorsun? Kim hayrını yapsa bize elbise alsın diye. Bütün çocuklar elbise giriyorlar. Ben onlara bakıyorum ki bizim elbiselerimiz de yoktur onlar gibi. O kadar yani çok. Kardeşlerim her gün bir çocuk geçiyor buradan hepsi elbise almışlar. Kardeşlerim ağlıyor diyorlar bize niye almazsınız?